Derbarî wersîşê de ye. Ji xwe niha Kubaya Cîhanî ya Futbolê bi rê ve diçe. Lê gelo yekemîn car Kubaya Cîhanî ya Futbolê kengî hate lidarxistin? Yanî Kasil Alem. Te dî niha jî bi rê ve diçe û bûye hedesekî di nava hemû xelkê de. Gelo cara yekemîn sala 1934 an de bû? Yan jî sala 1916 de bû? Yan jî 1938 bû? Yan jî 1930 bû? Tîma şehîd Karker careke din guldar bibûre li ba we ye. Kasil Alem cara yekemîn di kîja salê de hal daxistin. 38 bû, 16 bû, 34 bû yan jî 30 bû. Bibjêrka bî 1916. Hûn tespît dikin. Hep kêm jê ne bawerin. Dema we tune ye ku bê tespît yekê tespît bikin. Dema we. Sî sî. Bebjêrka ce tespît bikin. Te vê na tespît bikin. Bebjêrka ce ji wan tespît bikin 1938 de. Yani di sala 1916 de duan destpêkê got lê dûra kirin 1938. Lê win bêtir weke xort bêtir vê umura mutabaa dikin. Kasil alem siye. Ê wê demê bersiva wa bersivik Care yekemîn di sala 1930 de hate li darxistin hûn tereddüd bûn dûdilî bûn ew jî li Uruguayê bû cara yekemîn ku Kubaya Cîhanî ya Futbolê hate darxistin sala 1930 de li Uruguay bû û bi xwe Uruguay bi dest xist yanî ew kasa yekemîn ya Kasil Alem Li wir jî wana jî bi dest xist. Li wan bi dest xist.